Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum. Ji dîse ji rojekê rojê Remezanê silav û rêza Xwedê li ser we bê. Xweda Ezze we Celle taat û îbadetê me ji bo wecihê xwe qebûl bike. Ayetek, hedîsek û duayeke kurt înşallah em ê bixwînin û em ê bimane kin. Estaizu billah, Ya eyyuhen nasu kulu mimma fil ardi halalen tayyiba ve la tettebi'u hutuwatiş şeytan innehu lekum aduwwun mubin. Bi mane, gelî însana, tişta ku Xweda Ezze we Celle di rûyê erdê de ji we re çêkiriye bi helalî û paqijî, yanî bi helalî ji wênakî paqij bixwin, li pey gavê şeytan neçin, bizanibin ku ew na heqet ji we re neyarekî xuya ye. Ev ayeta hene pîroz ji me re çi dibêje? Li ser rûyê erdê Xweda Ezze we Celle çi bi rizqanî dane bê me, bi helalî em wênakê ji xwe re bistînin, qizinc kin û bi şikrekî paqij em bixwin û vexwin. Her wiha tiştê heram çi bê yek xwe jê dûr bike, her wiha tiştê pîs, necis çi bê yek xwe ji wenakê dûr bike. Elbette wextî me ev nakir, Tê ser wê riyê ku Xwedayê ji me razî bê. Wextî me biya vê emrê ayeta hanekê nekir çi ye? Hingî jî demekî em li pey gavê şeytan dimeşin. Xweda Ezze we Celle di wê kêlkê de ji me tirsê de ema niha li pey gavê şeytan neçin, bizanibin ku ew na ji we re neyarekî xuya ye. Hedîsa pîroz, An Aîşete radiyallahu anha ji dayika min Hezretî Aîşe pîreka Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje dibê Resûlê Xweda wiha got, Îza ekele ahadukum ta'amen felyekul bismillah fe in nesiye fî ewwelih felyekul bismillah fî ewwelihi we axirihi. Pêxember aleyhî selam dibê dema yek ji we dest bi xwarinê kir bera bi navê Xwedê dest pê bike bê Bismillah. Eger ji bîr kir bera hingî jî bê ji bê ji di ewil de jî û di axir de jî di ser destpêkê de jî û di taliya xwarinê de jî bi navê Xweda. Ev na çi ye? Ev na ji me re terbiya xwarinê û terbiya baweriyê û Xweda Ezze Wecelle û evdîtiyê jî me dê hîn kirin. Wekî çi? Wekî ku em zanibin çiqa rizqê hene li vê dinyayê ku em dixwin û dibixwin, ew na ew dana Xwedayê me Ezze Wecelle. Naxwe em ê bi navê wî dest pê kin, em ê wî na bilind kin û em ê şukr û taetê wînakê bikin. Duake kurt. Xwedayê me, alîkarê me be di bîranîna te de, yanî ku em daîm te bîr bênin û di şukrê te de ku em daîm me şikr û hemde spasiya te bikin û di evdîtiya te de ku em evdîtîke xweşik ji te re bikin, ya Rebî tu di va her sê halê hanê de tu alîkarê me be û welhemdulillahî Rebbil alemîn bimênin di xêr û xweşiyê de. Wesselamu aleykum.